Guhdar û bînerên Radyo Bûyer FM siba û xêr be berdewam in li gel we di bernameya Gulava Sibehê de. Em ê wek her sibeh beşê xwe yê hevdîtinî li gel we bidin dest pê kirin ku em ê behsa dawîtirîn biryarê bikin ku derketibû biryara xurdekirina dirava nû ku hemû dirav û hemû dolar û lêreyên Sûriyan wereqeyên Sûrî yên ku edad wan bixwîne û jimarên wan zelal bin dê werin qebûlkirin û divê ji nirxê wa yê sereke jî neyê kêmkirin. Ji bo bêhtir hûrgiliyên vê biryarê em nas bikin, birêz Şîlan Faro Rêveberiya Çavdêriyê li ser saziyên û ofîsên xurdekirina diravan dê li gel me be, her wisa cêgere jî di ofîsa dirav û pereyan de ya li bajarê Qamişloyê. Di rêya telefonnê re wê mêvana me be. Siba te bi xêr birêz Şîlan. Serçava, siba bi xêr. Destpêkê em ji biryara dawî dest pê bikin û hûn bêtir ji me li ser biaxivin û çi hişt ku hûn mîna vê biryarê taybet di vê demê de derxînin? Destpêkê ji xwe hûn zanin em gorî qanûna reqema yekê a 2023 صادر من مكتب نقد المدفوعات المركزي خاص بتنظيم أعمال صرافة والحوالات ji xwe berê qanûna sirafa û hewalata li cem me hebû li iqlîmê Cezîrê bes evaya ser mistewa şîmal şerq Sûriyeyê. Biryara me a ku di 22 di 17 meha yekê de efwan derket 2024 ji bo dolarê lewitî. Gazin gelekî hebû di sûkê de ji bo xisma ku ser dolar çêdibû. Ne hew dolar yanî çi umla ecnebî mutedawil ba xism li ser wê çêdibû mucered ino ne lê zerî ba. Tenas kir heta lew yanî dereca ino lewitî bûna wê kêm ba jî fe xelas mazal ne lê zerî ye serafa ev tişt istiglal dikin. Xaseten miletê ku meselen ew qasî yanî yanî zan nezan bî yanî ji aliyê emlê ecnebî de bilaxas ê îtîmadê ser hewalata dikin yanî me hê careke fe ev tişta ya istiglal dibû xesm ser diçêbû yanî xesma êna serê 100 dolarî carna jê digiya 30 dolar. Tenas kir fe ji bo vê yekê mekteba neqd û medfuat temîm derxist. Gere em jî bi kar bînin û şerîkat û mekatibê sirafa û hewalata jî mucered edade bixwîne, edadê wa bixwînin fe lazim ev emle ji destê welatiya bigirin û çênabe xesm ser çê bibe. Baş e naxwe ew dolarên ku kevin bin û jimarên wan bibêjin wekî we gotiye zelal bin, ew jî di nav vê biryarê de yan şert û mercên taybet we destnîşan kirine? Na. Çi perê, çi emla ecnebî mazal edadatê wa dixwînin lazim qebûl bikin. Taban ji bo wek bêje hicetê wa tune bin te dî saziyê me jî gelek jê meselen îradatê wana ji aliyê ticara de ji aliyê serrafa de carna gazin dikirin digot ji destê me nagirin. Ji bo vê yekê jî di 22 meha didwa de 2024 Meclisa Tenfîzî jî temîm kir gere heme muessesat, heyat, eşxas bin mazal edadatê wana ev pere bixwîne fe gere ji dest wa bigirin. Baş e eger kesek here û wan bibêjin xwedî ofîsên yan kompaniyên sirafê bêjin edad ev dolar yan ev pere nexwendin çawa em ê nas bikin ku ew edad Mamoste nuqtet el-fasl dimîne edadatê mekteba neqd û medfuat. Taban sê fir'ê me hene. Fir'ê Qamişlo, fir'ê li Cezîrê sê fir'e hene. Dêrîk û Hesekê û Qamişlo. Yanî li kîjan bajarî bin karin muracea mekteba neqd û medfuat bikin. Hem ji bo şîkayetê û hem jî ji bo ku biekidin îza ev pere edadet xwînin ya na. Kesekî ku gazina wî di vî alî de hebe divê berê xwe bidê we, navenda we. Bi li Qamişlo ji xwe mektebek me di nava sûkê de heye li merkezî tabqê Sisiya yanî ew mekteb xas ji bo şekawî yanî heçiyekî gaznî wî nahebin karin berê xwe bidin wê dekê û ji xwe ku lazimî hebin jî karibê mekteba neqd û medfuat. Anha ev biryar ketiye warê cîbicîkirinê tenfîzê de. A deqa ku temîn bû xelas ket tenfîzê de. Kesên ku vê biryarê bi cih nekin wê bêne muxalefekirin û ew cezaya we wê bi çi rengî be gelo? Wek çi muxalefe di qanûnê de hatî dikirandin yanî maddak serîh û wadih eno çi muxalefa hev destpêkê bi tenbîh bi înzar bi yanî wê bigê hedê muxalefê teban muxalefayê nayî madî ji 10,000 dest pê dike heya 10,000 û gava ku wek bêje dîsa jî temîma me bi kar nanî mumkin bigê yanî hedê hepsê jî. Ji 10,000 dolar heta 10,000 dolar. 10,000 dolar belê. Baş e em vê jî bipirsin gelek bibijin ofîs ya navendên xurdekirina diravan sirafan pirsgirêka ku 500 euro nayê serfkirin yan nayê xurdekirin ev çi pirsgirêka wê ye? Mesela 500 çiloyî mamoste 500 ji binûgê yanî binûgê Ewropî nema derdikeve yanî îzdara 500 sekiniye. Te nas kir ji bo vê yekê ew ji li vê dekê nema qebûl dikin. Em baş e birê Şîlan ji xwe perwerdeyek we hebû em dixwazin wê jî behs bikin bore wek workshopekê derheqê şûştina pereyan yan xesîl emwal hebû eger bêhtir naveroka vê perwerdeyê yan vê workshopê bi me re parve bikin kî rêveberiya wê dike û kî peşdarî wê bûye? Ji xwe beşek li cem me heye di mekteba neqd û medfuat mukafehet xesîl xesl el-emwal we temwîl el-irhab qanûn pê daketî qanûna hefta 2023. Êgo bi va muhadarata rabûn mekteba neqd û medfuatê merkezî û qismê mukafeha di mekteba neqd û medfuat di Qamişlo de. Taban cîhat muşareke kirin tê di şerîkatê hewalatan e. Mehawirê wênayê esasî nas bikin çi yanî xesl emwal, çi yanî temwîl irhab, ferq di nav wa de, çilo em va icraata bi kar bînin. Taban tiştek heye jê re dibêjin mesûl îmtîthal me ji hemû şerîkatê hewalata xwestiye eno yekê eyar bikin ji bo mesûl îmtîthal be ji bo wek bêje qewaimê uqûbatê duwelî bişopîne ji bo meselen karî be va icraata bi kar bîne yanî wek bêje mesûl be li pêşiya mekteba reqabê û teftîş ser tetbîqa vê qanûnê di hundirê vê şerîkê de. Baş em bipirsin îsal wekû ofîs wê çi biryar û çi em bibêjin gavên wê nû ji bo sîstemkirina karê xurdekirinê taybetî li herêma me wê çi biryarên we hebin? Mamoste aneka em îtîbar dikin û em di merhela terxîsê de ne yanî erê çi şerîketê ku qedima li ser terxîsê muwafeqatê wana hatine welakin yanî em hîn me ruxseyê nîhaî nedane. Te nas kir çi şerîketê ku berê di sûkê de hebûn me ew ji karê wan nesekinandine bi îtîbar muwafeqatê mebdeî jî ji war hatine welakin xitwa ewil ino em ê terxîsê bi dawî bikin. Em ê dûrakê ser mewdûê rapora bisekinin, raporê ku mehane gere ji me re bişînin, imkan sicilatê wayî hewalata be, imkan teqarîrê imla be. Piştî ku em vêya xilas kin, em ê dest bi cewlatê xwe bikin, em ê dest bi dubûtê xwe bikin ji bo em biekidin bê yanî ev qanûnaya bi kar tînin ya bi kar nayînin. Te nas kir wek miştergo yanî qismê mukafeha jî li cem me heye û qismê reqabê jî li cem me heye û yanî Em ê li ser vê bisekinin. Piştî we muhlet Piştî ku merhela terxîsê xilas be. Piştî we muhlet dan ji bo nûkirina terxîsê yan rêdanan gelo çend ofîs we rêdanên wan nû kirine germ bibêjin? Ana bi giştî giyayê dora 200 mekteb û şerîke. Yanî di em bêjin Qamişlo tenê 20 şerîkê hewelat û sirafa hene. Baş e, zor spas bo van agahiyan. Li dawiyê eger hûn bixwazin tiştekî zêde bibêjin, kerem kin. Em çi bêjin, yanî qanûna sirafa û hewalata her kes aneka pê hesiyayê û bi îtîbar wek bêje miletê me yanî timanî bilmî îtîmad dike ser hewalatê ku ji dev ji war tên. Ji bo vê yekê mumkin yanî ev meşakil bi her kesê re derkevin. Ez dixwazim binebihînim ino mekteba me di nava sûkê de ye. Yanî çi yekî gaznî wî na hebin kari berê xwe bide wê dekê em ê li ser va gazna bisekinin. Gelekî spas birêz Şîlan Fero cîgira navenda pereyan û. Diravan li bajarê Qamişlo her wiha hem jî weke rêveberiya çavdêriya li ser sazî û dezgeh ofîsên xurdekirina pereyan taybet li bajarê Qamişloyê. Gelek spas ji bo van agahiyan guhdar û bînerên me berdewam in lê piştî vê navbera Kurd li bendî me bin.